Diyariya rojbûnê. Wê rojê rojbûna Grêtaya kulî bû û Erniyê cin wê bi şahiyekê jê re surprîzek amade bikira. Temam Fiona, binêrî, îşev em ê li mala min bigihêjin hev, lê nebê, nebê tu jî. Fiona, ev çi bêhn e? Qet dilê te heye tu vî bidî Gretayê? Na, ev toya petiyayê ji bo dotmama min a Fînoya ye. Ez ê tiştekî din ê pir xweşiktir bidime Gretayê. Pasteya bi lîçika kurmikên bin erdê. Ka tu vî kaxizî hilgire û bi min re were, em ê jê re tiştekî delaltir çêbikin. Wekî her tim Gretayê name belav dikirin. Kes malê heye? Oo, Fiona rojbûna min ji bîr nekiriye. Dixwazim bizanibim bê çi di nav de heye. Hmm, pir sivik e. Oo, ji van de re bêhna genî tê. Hmm. Gretayê xwest li nav paketê binêre lê bi dizîka. Fionaya bêş navê min e. Çi hewceyem serşûştin e. Tu vêga xwe bişoyî jî tê dîsa qirêjî bibî du saetê din e. Fiona, tu çi dikî li vê derê? Ev der mala min e. He, erê, qumçeyê pir ewk bû. Lê belê meraq neke, min tiştek nedît. Te li van deran qaşilekî pirteqalan dît gelo? Ha? Çû ku? Gelo Fiona çi xistibû nav pakêtek ewqas mezin? Kumek bû gelo? Na, kum ne ewqas mezin in. Belkî jî dorbînek bû? Wê çi diyariyek baş bûya, min ê ji xwe re li malê kêzikê din binirta. Ha, min fam kir, sîwa nake. Hî? Tu çima ew qisqîtikî? Her kes jî dikare fam bike ku gulê mermerûn e. Ernie ji rogerê zirqîtik rica kir ku here ba Gretayê û gazî wê bike. Ê ku ji min bipirse bê ji bo çi em gazî dikin? Ez ê bêm çi? Hema tiştekî bibîne û bibêje. An na, ez ê herim tu mala min ji bo şahiyê hazir bike. Him, temam. Nexwe hayde here, dizanim tu dikarî, lê nebî nebî tu şaşiyekî bikî ha. Ji bîr neke, em dixwazin jê re bibe surprîz. Axirê, Fiona diyarê em nê mezin anî. Ha, tu yî? Qet wextê min tune ez bi te re bile bikim heyran. Na na, ez hatim ku? Ez hatim ku? De zû bibêje, ez li hêviya yekê me. Ez ez hatim ji bo çarikê xwe. Qey tê çarikê bi serê xwe de gêjo. Ez çawa bêjim welhasil bi xatirê te. Baş e, oxir be. Wekî dîn. Îca çi ye? Piştî saetekê li malê ewnê civînekê heye. Ew li ser pûlên ku baş nazeliqin wê bipeyivin. Tu jî nayê? Hi? Wan laliyê bi wêne nezeliqînin bes e. Ê ew ê were. Ez dixwazim haziriya şahiyê bikim. Çi? Ez her tiştê maf dikim. Ez bi kêrê tiştî nayim. Ka wisa neke. Aştera, kerem bike. Spas. Divê em pir baş tedbîrên xwe bigirin. Îca Ernie dê çawa bikira ku Greta bihata şahiya wî ya bi surprîz? Kerem bike. Abrakadabra, bi navê hêzên min ê efsûnî di nav saetekî de were mala min. Lê belê, ez ê sibê were me û ji bo min çêtir be. Di nav saetekê de li mala min be, ez emir didim te. Abrakadabra, abrakadabra, ra abrakadabra. Hih, pir hêsan bû. Bes e ji destê we. Ha, îca ev çi ye? Fayana! Hevala min ê hêja. Ha, ka ye? Li ku ye? Rojbûna te pîroz bê. Ha, waye. Ê, ma kêfa te jê re Pir hat. biçûk e. Lê belê ew ê pir bi kêrî min bê. Ji xwe ji min re tam tiştekî wisa lazim bû. Kêfa te jê re nehat. Na, na. Gava ku min qutîka mezin mala te dîtibû. Qutîka diyariya te? O, nexwe tu bixwazî bila ew ji te re be. Heydê em herin. Ez ê ji dotmama xwe re tiştekî din bibînim. Greta! Baş. Min jî tam tiştek wiha dixwast. Baş e Greta, heyde mal mala Ernie. Qetile bi te rojbûna min ji bîra nekir. Rojbûna te pîroz be Greta. Gelek spas hevalno. Greta me ji te bîr nekiriye. We rojbûna min ji bîra nekiriye. Heke hûn rojekê diyariya rojbûna yekî pakêt bikin, li derdora xwe baş binêrin ku kuliyek li we nanêre. Dibe ku bibêje qey diyarî ji bo wê ye.